Temaşevanên birêz li ser îmzekirina rêkeftina sê alî navbera Tirkiye, Finlanda û Swêd li Medrîd vê babetê li gel mêvanê xwe şirovekarê siyasî birêz Menal Hisko şirove dikin. Bi xêr hatina te dikin birêz Menal. Di destpêkê de eger tu li ser wan pêşveçûn û guhertinan rawesteyên ku bûne sedema îmzekirina rêkeftina sê alî di navbera Tirkiye û Finlanda û Swêd de li Medrîd kerem bikin. Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevana. Bi rastî min hêvî dikir ku îro roj ev daxwaz daxwaza gelê Kurd bana bi têrorkirina pkk ke weke rêxistinek têrora wê li dijî gelê Kurd û Kurdistanê ji hemî terefê dîtir bêhtir bû. Eslen gereke daxwaz daxwazê gelê Kurd bana ne daxwaz daxwaza kesê terefê weke Erdogan û kesê dî bana ke Rêxistineke weke îro roj em bêjin pkk heta îro roj guftugo li ser terora wê bikin. Ji ber miletê kurd ji salê heştêyî heta weke îro ji hawara û qêrîna terora pkk pir êş û azar û şermezarî dîtin. Ema nisbetî pirsa we em hemî dizanin piştî hicûma di neqebêna Rûsya û Ûkrayna de û taybementiya dewletê Iskondenafî ji welatê Amerîkî re bi taybetî, ez nabêjim Ewropa re, ez dibêjim taybementiya welatê Iskandenavya, Nerwîc, Swêd, Danîmark û Finlanda, evana bi rastî jî nisbetî Amerîka xeta sor têne hesêbê, heger di hilfê NATO de bin yan ne di hilfê NATO de bin kesek nikarî berê xwe bidê vana, ev ji aliyê Amerîka ve careke dî sêrme ziman xeta sor e û parastîna. Ji ber ev dewlet xwe jî kê di siyaseta xwe de bi siyaseta Amerîkî ve baş girêdayîna. Lê piştî gobê ji daxwaz bi şiklekî resmî di vê de derê jî kê hêjayê em bêne ziman Swêd dema Olaf Palemê de serokwezîrê wê got sala 84 a de 984 hate terorkirin li Stockholmê ew yek ji kes damezerê dewletê ku ji ware digotin bêalî terefê Duel Edem Inhiyaz Indêra Gandî û Cemal Ebdulnasir re ava kiribûn, yanî em ne bi tu terefa re ne, Swêd xwe wer hesêb dikir. Lê hate qonaxa ku îro bêje îro dewleta Swêd dibînê ji erkê wê parastina netewî ye, parastina netewê wê dibînê di nava hilfê NATO de bê û ev daxwaz hate kirin û ev ji Tirkiye re weke firsetekê hat ku bêje Erdogan di vê dê de va daxwaz û va şert û şerûtê ku îro li ser wadênê Nisbetî pirsa her xalê serekî, ez di bîr û baweriyê min de hemî tişt levdû hatiye, tiştê ku ji mêdyayê ve tê xuyakirin ne ya rastî ye, ya rastî goya ku îro li Brokselê di di bînayeta Hilfê NATO de hate imzakirin, levdû hate kirin û em bêjin heta Magdalena Andersson serokwezîra Swêd û Anna Lindên hişkere kirin ji rojnamevana re ên em ser hemû tiştî levdû gihatin û ew xal xalne serekî û giring in ji bo ewlehiya welatê Swêdê. Birêz, ji xwe ji her kesekî ji her kesekî re diyar e Tirkiye di destpêkê de razî nebû li ser endambûna Finlanda û Swêd bo nava NATOyê. Lê pirsyara giring ji xwe niha rêkeftin hat imzekirin navbera her sê welatan de. Ev rêkeftina ku hatiye imzekirin, hatiye kirin Gelo dikeve berjewendiya kîjan alî de bêhtir li gorî nerîna te? Tirkiye, Swêd yan Finlanda? Di vê derê de pirs gelekî zor e ji ber wê jî min destpêkê de got min got xwezî daxwaz daxwaza gelê Kurd ba ne daxwaza terorkirina PKK daxwaza gelê Kurd ba lê di vê derê de wextê em siyasetê diaxivin divê em rastiyê bêjin. Îro roj Erdogan eslan qazancê ji pkk dibîne û pkk bi xwe jî kê wa hinceta û wa wê em bêjin wî şêweyê terorê dike ku Kurdistan bête dagirkirin û Erdogan yan jî hikûmeta Tirkî hicûmî çi başûr û çi bakur û çi hicûmî rojhilat û rojava yanî çi devera ku bi hinceta terora pkk bike. Lê berjewendî em bêjin heke rast bê û heker dirust bê û heker li ser bîr û baweriyê rastî vana Îro grûpê teror di kû derê de dibe, çi grûpê DAIŞ be yan jî kê pkk ya Hizbullah yan jî kê ew grûpê murteziqê îro li ser erdê ne, gereke şerê va bête kirin ev tevê berjewendiyê gel û milet de. Ji bo wî wekî Menal Hesko dema ku ez li vê gava îro dimeyzênim, ez nikarim bi rengekî kurdayetî ez bêjim em bira ne û em dost in û di pkk na, pkk teror e û ev bikeve berjewendiyê kê de ji min re giringiya wê na ne ew e, giringî ew e ku pkk bête naskirin, bê teror e û terora mezin di heqê gelê Kurd de kiriye. Ema nisbetî Swêd di bîr û baweriyê min de gotina Magdalena Andersson ji kerew zelal bû îro got. Ji bo me ne ti kes giring e, giringtirîn ew e Swêdî û welatê Swêdê. Yanî ev tê wateya yanî ev gotina wê tê wateya ku Swêd wê li gorî siyaseta wê wê karibe pabendiyê bi xalên ev bêjin ev deh xalên ku hatine imzekirin li ser di navbera her sî welatan de wê karibe pabendiyê pê bike Swêd bi xwe. Bêguman heger program wext hebe ez dixwazim vêna bidime ziman de dewleta Swêd dewleteke demokrat e li ser binguha demokratiyê û mafê insana û heqê îsana hatiye avakirin û Kurdê di Swêdê de pir qazanc ji demokratiyeta Swêdî kirine. Nemûna wêna ku îro roj vê saeta ku ez te re diaxivim 5 parlamentarê Kurd di perlemanê Swêdî de ne ke bêhtirîn nisbetî ev xerîbê ku di nava Swêd de ne. Wekî dî Tirkiyê jî kê heta pileyê bilind de di unîversîteyê de û di siyasetê de û di hemî devera de Kurd pir de cihê bilind de ne. Komela Kurdê Kurdistana Kurdistanê di nava Swêdê de û Federasyon ke li Stockholm pir qazanc demokratiyeta Swêdî û vê karê hana kirin û dewleta Swêd bi xwe ne dewleteke zeîf e ji bo wî nas bikin rast e îro nêzîkê 10 milyon Jimara xwe ya lê di warê ekonomî de pir bi qewet e, di warê eskerî de pir bi qewet e, di warê istixbaratî û eskerê nava xwe de pir bi qewet e. Sêpo ke istixbaratê Swêdî yek ji istixbaratê di alemê de naskiriye dema got tiştekî bixwazin karin bikin lê li cem wa ji ber ku qalê demokrat hene û ew naxwazin ew bingehê demokratî di nava wa de bêne şikandin, grûpê teror weke pkk qazancê ji vî tiştî dikin. Lê ew lîsta ku niha doh wextê ku Erdogan di destpêkê digot em 33 însanan dixwazin, li gor rojnama Dagens Nyheter niha hişkere kir ku bi 73 jimara xwestiye û di vê derê de jî ke Magdalena Andersson hişkere kir ku ewletiya Swêd çi bixwaze em ê wê kin û ji ber vê jî ez bawer im Baş ev çawa tê şirovekirin yanî amadekariyên polîsa Swêd li ser ku Wekû ragihandî ku wê jimareyeke endam û alîgirên PKK radestî Tirkiyeyê bike. Ev pêngava Swêd çi şirove jê re tê kirin, taybetî piştî imzekirina rêkeftinê û di vê demê de? Ev nîşana çi ye? Di baweriyê min de di warê demokrasiyeta Swêdî de ê hinek serêş ji hikûmeta Swêdî de derkeve, lê divê Swêdî weke ku îro roj PKK ke grûpek teror e wê çaxê hincet destê hikûmeta Swêdî de heye, di bin seha navê terorê de karê ve teslîm bike. Lê çiqas ez bêjim in ê zehmetî jî ki ê hebê eynî wext ji ber ku Swêd parlamentar û rêxistinê dî Tirkiyê ka ê çawa biryarê qebûl bikin û ê çawa di nava xwe de guftûgo bikin lê axaftina ku Sapo biryarê bide ê Sapo wê biryarê bibête serî ji ber Sêpo di wê derê de ewlehî yanî emniyeta welatê xwe ê li ber çav dênê û guh nadê ti kesê dî Tirkiyê. Ev ya herî giring e û ev axaftina îro siyasetmedarê Swêdî ê got hikûmetê di dema goşkere û zelal kirin yanî ji aliyê dî Tirkiyê ve nisbetî pirs bêhtir zelal bibe. Swêd ne dewleteke hemecî ye, ne dewleteke polîsî qem'î ye ku heme hicûmî komelê wa bike û sûretê wa bike wana di şer'a de na bi vî rengî nake. Ê bi şêweyek exlaqî û însanî pêşî bi ware bimeşênê heta bigihê radeyekî lê heker bête xwestin û qedaxe bi darê zorê jî bê Swêd karê wê bi ware bike. Birêz bêgoman piştî imzekirina rêkeftina sêalî ji xwe wê bandora wê hebe, tesîra wê hebe. Eger em li ser tesîra ev îtîfaqiya sêalî di navbera Swêd û Finlanda û Tirkiyê dibikin, li ser doseya Sûriyê bi giştî û li ser pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Eger destpêkê de tu li ser bandora vê rêkeftinê li ser doseya Sûriyê bi giştî dibike, wê bandor çi be? Piştre me herin ser pêşveçûnên Rojava. Ji ber ku îro daxwaz daxwaziya Tirkiyê bû hinek ê di bin siha gelek navê dî Tirkiyê de lê meyzê lê êma ez weke siyaset vê bi rastiyê bêjim. Yek ji xalê serekî esasî di neqebêna dewleta Tirkî û Swêd û Finlanda de ew e pkk weke grûpek teror di warê istixbaratî de alîkariyê dikin. YPK û PYD di nava lîstê de ye. Tedî Swêd embargo li ser Tirkî danî û ji aliyê silah û masilah wa ew jî ê bê terakirin. Di nava Sûriyê de divê Swêd, Finlanda bi taybetî Swêd têkiliyê xwe ji YPK'ê û ji PYD'ê wana qut bike. Di baweriyê min de wextê ku cidî bin li ser va xala û wextê ku Amerîka jî kê werê fişarekê ji ber ku berî niha bi sê sala wextê ku Amerîka got pkk sê serkirdayê xiste lîsta terorê de dixwest ku fişarekê û yanî namekê ji PYD'ê re bişênê. Êlû xweş Qendîl qut ke Qendîl. Ne di berjewendiyê gelê Kurd û gelê deverê de ye, Qendîl weke grûpek mafya ye, lê mixabin PYD di rastiyê de grûpek ji grûpê Qendîl e û nikare ji derkeve. Di vê de de ez bawer im îro firsetek di destê Encûmena Niştimanî Kurdî û siyaseta Kurdî de ye ku karibe dewletê weke Swêd û di Amerîka yan jî dewletê hevpeyman re guftûgoyeke baştir û ceddî bike ku berjewendiya gelê Kurd deverê de ser tawlê dêne û xwe isbat bike ew temsîla gelê Kurd dike û em ne rexê terorê ne û ev bû ya ku di destpêkê de tim û tim me digot çi derbe ku pkk bikeve tengayiyê de yê dawa dawê rêxistinê siyasî û kurdîkê ku wana ji wê tengasiyê derxê lê got kete ferheyê de xencerek pişta gelê Kurd e bû divê îro roj encûmena Kurdî rêxistinê Kurdî xwe ji PYDê dûr bikin, xwe ji guftûgoyê dûr bikin yan jî divê PYDê bi şikere û zelal beyanekê derxê û xwe ji qendîlê bişoyê, şiştineke rast û durist bê û li gor mafê gelê Kurd xebat û karê xwe bike. Birêz, li ser gefên Tirkiyeyê yên vê dawiyê derbarê encamdana operasyonek leşkerî nû li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê, ji xwe hîn jî gefên wê berdewam in, dibêje ew ê dest bi encamdana operasyona xwe bikin lê dem nehatiye destnîşankirin. Ev rêkeftin gelo wê bibe rêgir ji bo encamdana vê operasyonê yan jî wê bibe rêxweşker ku Tirkiye operasyona xwe encam bide? Bi nerîna te. Pirs heye, eger bê tu li ser erdê bête tetbîqkirin û fi'len grûpê pkk û PYD û ev nav û qesed û mesed wana evana bi histîna ji muadela siyasî û dûrî guftûgoya bikevin, di vê dê de îhtîmaleke mezin heye ku Ewropa û Amerîkî bi hevdû re nehêlin bi taybetî yanî îro Frensa weke xidmeteke mezin û kesê serokê Emmanuel Macron ji nisbetî doza kurdî baş li ser Sekinê, ez bawer im heker bi vî rengî bimeşê îhtîmal heye heker hicûma Tirkî jî çê bê ê dirxê ti rifet û ma ti rifet wa debê lê ez bawer nakim mesela Amûdê û û jê û pê de heta Dêrikê û Qamişlowa belkî dûrî meseleyê tê ji ber di wê derê de Amerîka bi xwe ê qebûl neke û hatina Joe Biden bi taybetî îro roj di rojhilatê de divê rihekî nû bidê siyaseta Amerîkî xwe ji wê siyaseta Ne rast ya sist ya got dostê xwe firotin ji siyaseta Obama dest pê kir û heta gihate îro Biden hê xwe ji wê siyasetê xilas nekiriye. Ez di vê derê de geşbîn im ku di dema bê de siyaseta Amerîkî di deverê de baştir û zelaltir bibe û Kurd jî karibin di nava wan berjewendiya de bin û têkiliyê xwe bimeşênin. Em li guftûgoyê medyayê nehesênin, em li daxwazê kesê ne xêrxwaz nehesên ew ê ku dibêjin daxwaza têrorkirinê daxwaza Erdogan e. Na, pkk nisbetî Kurda têror e, nisbetî kesekî Tirkê ne têror e. Baş yanî eger Finlanda û Swêd rûbirûbûyê pkk bibe wê bibe sedem ku desthilatdariya pkk li Rojavayê Kurdistanê nemîne û gelek mezin heye yanî em bêjin ev rêkeftin wê têkeve berjewendiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Bêguman îro di civîna NATO de, bêguman civîna NATO îro li Finlanda de ka gelo di neqeba Erdogan û Biden de weke xwe jî anî ziman heta weke vê saetê hişkere nebûye çi guftûgo di nav wan de tê kirin. Ji ber em ji bîr nekin yanî Tirkî îro ji bo Amerîka pir pêwîstiyek heye. Tirkî niha dixwaze li ser du werîsa bilêsê ji alîkê ve bi Rûsa re û ji alîkê bi Amerîkiya re bes hilfê NATO vê qebûl nake ê mewqifekî serîh û rast jê bixwaze Dema ku bikeve berjewendiyê Hilfê NATO de û di grûpa Amerîkî de bê wê çaxê mecbûr in rêgiriyê li pêşiya pkk grûpê ser erdê hilênin heta ku karibin ji Tirkî re bêjin mafê te tune ye tu bikevê deverê de ya na û na wextê ku pkk di wê derê de bê di bin sa navê teror û irhabê de ê tu bixwazê nexwazê ê Tirkî hincetê ji xwe re bînê û ê werê û ku bixwazê hicûmî deverê bike divê ev Dest ji destê Tirkî bête kişandin, divê ev hincet ji destê Tirka derkeve û divê terora pkk weke di serî de jî careke dî Tirkê ez dibêjim li ser gelê Kurd rabe û ev ê gaveke hêja û zelal bê û em bi çavê rastiyê li lê meyzên ne bi his û ne bi atîfa siyasî li meselê meyzên di rastiya siyasetê de meyzên rastiya siyasetê pkk katestrof bû li ser gelê Kurd û têkçûna pkk Baş e ji bo gelê Kurd. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Menal Husko şirovekarê siyasî îro ti mêvanê me bû li ser vê mijarê zor spas.